Wê ka bêne dîne vir de. Raya giştî gelê me û çapemeniya azad be. Pênc sal li ser dagirkerî, tirkekirin û koçberkirina sîstemî bi hemû sûcên şer ên hovane yên ku li herêmê dagirkerî hatiye kirin, derbas dibe û daxwazên gelên xwecihî yên kokdarê zorê ji cihê cih û warê xwe koçber bûne hîn pêk nehatiye ku ew jî vegereke bi hewlê ye. Lê civaka navnetewî erkên xwe yên ku bi mafê navnetewî, yasayî, mirovî ya navnetewî hatine destnîşankirin, bi cih nayne. Ev yek jî dide diyarkirin ku pêwatebûna pergala navnetewî ya ku bi êşkere dadmeniya bijartî li gorî berjewendiyên hevdu pêk tînin û nîşan didin. Şêniyên Serêkaniyê Rasil Eyn Reş Eyno bi berdewamiya polîtîkaya tirkekirin, koçberkirin û wêrankirina civak û dîrokê ya ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çekdarên wê dikeve sala şeşan a ji destpêka dagirkeriyê ve. Ji ber wê operasyonên koçberkirinê bi darê zorê li dijî xelkên xwecihî û desteserkirina mafên koçberan ji bilî binpêkirin û tawanên hovane ku ji aliyê çeteyan dibin rêveberiya artêşa Tirk de tên kirin. Leza binpêkirina orgenîze her roj wêrankirina avahiya civakî, şînwarên bajar û dîrokê wê bi kuştin, talan, girtin, windakirinê bi darê zorê, desteserkirina mal û milkên mirovan, Ji cih û warkirî û avakirina şebekeyên bazirganiya mirovan û bazirganiya hişber di nav xwe de dihewîne. Ji bilî xwînkirina siyaseta niştecihbûnê bi cihkirina malbatên rêxistina terorîst ji herêmên cuda yên Sûriyê û ji derveyî Sûriyê li malên gelên xwecihî. Pênc sal li ser dagirkeriya derbas dibe. Herêmên dagirkirî ji aliyê mirovî, hiqûqî û civakî ve rastî mexdûriyetên mirovî, hiqûqî û civakî tên. Di heman demê de sicilên dagirkeriya Tirkî dijî komkujiyan komkujiyan e. Di nava qirkirina etnîkî ev yek jî bûye sedema ku gelên Serêkaniyê di nava kamp û navendên penaberiyê yên li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê de rastî gelek zehmetiyan tên. Pênc sal in û bêdengiya navdewletî ya bi bûma piştî dagirkirina eşkere ya bajar û gundewarên wê di nehê Cotmeha 2019 de Di encama operasyoneke leşkerî ya bejayî û esmanî de ku tê de gelek aliyên navdewletî û herêmî û ajanên xwefiroş yên xwecihî beşdar bûne berdewam e. Qaşo ku navê wê operasyona Kaniya Aşîtiyê ye. Lê di rastiya xwe de derew, xiyanet û armancên dewletê yên têkbirina aşîtî û ewlehiyê herêmê ye. Ji destpêka krîza Sûriyê ve xelkê Serê Kaniyê Ras El Eyn Reş Eyno ji xwe parastina axa xwe hilbijartin. Li dijî her êrîş û bi axê ax û nasnameyên dîrokî ya bajarê xwe girêdayî ne. Tevî ku êrîşên bi salane yên rêxistinî terorîst ên li Tirkiyê eşkere piştgiriya wan dike, wekî Serêkaniyê Ras El Eyn Reş Eyno di sala 2012 de hate êrîşkirin. Tevî hewldanên nererast û di rûbirûbûna û berxwedana hemû pêkhateyan de bû. Dagirkeriya Tirkiyê di wê demê de xwest ku şerekî navxweyî li bajar bide avakirin û bajarê dagir bike û dagirkeriya xwe li bajarê din jî berdewam bike. Pênc sal xelkê xwecihî ji bo parastina mafên xwe yên rawa li gorî pîvan û peymanên navnetewî yên berdest li gorî ronahiya lawaziyên navnetewî û berdewamiya parastina doza xwe ya dadperwer bi her awayî berdewam e û dudilî nebûne û ji bo vê vegera serêkaniyê bi israr in. Pênc sal in ku Gel li benda tevgera navnetewî ku biryareke wêrek û bi biryar û bi biryar e ku birînên xwe bipêçin. Doz û mafên wan yên ku piştî koçberiyê hatine dizîn bêne çareserkirin. Di nava aramî û ewlekariyê de vegerin malên xwe û derew û xapandinê eşkere bikin. Di salên derbasbûyî de dagirkirina û koçberiya rêz kuştin û wêrekirina û pêkanîna siyaseta tirkekirin û hevkirina demografî bûye taybetmendiya bajar û gundewarên wê û her wiha herêmên din ên dagirkirî tevî ku civaka navdewletî jî rast tiştên ku li Serêkaniyê Re's El Eyn Reş Eyno dibin û herêmên din yên dagirkirî diqewimin agahdar in û ev yek jî di raporên navnetewî de yên ku ji aliyên Komîsyona Lêkolînên Navnetewî ya Serbixwe yê Sûriyê ve hatiye weşandin. Di raporên rêxistinî navdewletî yên wekî Human de hatiye belgekirin. Çavdêriya mafên mirovan rêxistina Efû ya navnetewî û raporên sazî û rêxistinên herêmî ku tevlîbûna dewleta Tirk di sûcên şer de pişterast dikin. Lê dîsa jî civaka navdewletî bêdeng e û ti gavên ber bi çav navêjin. Tehdîd û êrîşên leşkerî yên dewleta Tirk ên vê dawiyê jî ji bo dagirkirina herêmên din ên Sûriyê bi giranî li ser bakur rojhilatê Sûriyê ye. Hemwextî ku ev pênc sal in li ser dagirkeriya bajar re derbas dibe, lê dîsa jî ji bo pêkanîna planên xwe li seranserî erdnîgariya Sûriyê û neçarkirina şêniyên xwecihî, komal, gund û bajarên xwe biterikînin û derfetan bidin dagirkeran ku li ser erd guhertineke demografîk a rastî radîkal çêbikin. Ji ber vê yekê Komîteya. Serêkaniyê Ras El Eyn Reş Eynû careke din bang li civaka navdewletî, Neteweyên Yekbûyî û dewletên garantor li Sûriyê dike ku bi van erkan rabin. Yekemîn, şermezarkirina dewleta Tirk piştî îsbatkirina tevlîbûna xwe ya rasterast gelek tawan û binpêkirina li dijî gelên herêmê dagirkirî û rawestandina siyaseta tirkekirin, guhertina demografî, wêrankirin, şûnewariya bajar û hewldanan ji holê rakin, rakirina nasnameya wê. Duyemîn, divê civaka navdewletî erkên xwe bi cih bîne û ji erkên xwe yên yasayî, mirovî û exlaqî dûr nekeve ji bo pêkanîna aşîtiyê û ewlehiya navdewletî û parastina sivîlan. Sêyemîn, ji bo têkbirina bêîstiqrarbûna li Sûriyê bixebitin, bi cidî û berpirsyariyê li ser mijarên Serêkaniyê, Re'sil Eyn, Reş Eyn û bajarên din yên dagirkirî û gundewarên wê kar bikin û biryareke bigire ku mafên maf vegere xelkên resen. Ji vegera ji vegeriya ewle, bêyî amadebûna hêsanî leşkerî an jî dagirkirî. Çaremîn, kêmkirin û bêsînorkirina rola dewleta Tirk di dosyaya Sûriyê de û ev pêngav wekî destpêkeke cidî ji bo qonaxeke aşitiyê li Sûriyê tê dîtin. Da ku atmosfereke avakirina baweriyê di nava Sûriyan de û destpêkirina diyaloga Sûrî-Sûrî çêbibe. Pêncemîn, pêwîst e piştgirîkirina mafên gelên xwecihî yên vegerê li ser cihê û warên xwe li gorî rêzikname û pîvanên pîvana peymanên navnetewî yekbûyî û girtina rê li ber guhertina endezyariya demografî ku Tirkî ji destpêkê de desteserkirina erdên bajar de bişopîne û rê nede ku Tirkiyê çê çekdarên ji derve hundir bîne herêmên dagirkirî. Şeşemîn, piştgiriya pêwîst ji bo koçberan ku li kamp û ji navendên di bin şert û mercên zehmet de yên jiyanê de dijîn heta ku ew bi ewle vegerin bajarên xwe bêyî dagirkir û terorî. Komîteya Koçberên Serê Kaniyê Re'sil Eyn Reş Eyno heştê Cotmeha 2024 an. التاسع من شهر تشرين الأول عام 2019 وحتى يومنا هذا أي بعد مرور 5 سنوات على الاحتلال لا تزال الدولة التركية وأدواتها على الأرض تمارس كافة أنواع الجرائم والانتهاكات الجسيمة بحق السكان الأصليين المتبقين في المدينة حيث أخضعت الحكومة التركية بعض الدول في العالم مجددا وصرحت أنها تهدف إلى تحويل المناطق التي تحتلها إلى مناطق آمنة تحت حجج واهية وغير منطقية وفي مقدمتها حماية أمنها القومي وحماية الشعب السوري، لكن هذه المناطق ليست آمنة فهي تزخر بالانتهاكات حقوق الإنسان التي ترتكبها في المقام الأول فصائل ما يسمى الجيش الوطني السوري وتتسم حياة السكان الأصليين.